Bismillahirrahmanirrahim. Wextê ez zarok bûm li gund dijiyam û min bi tirkî peyvek jî nizanibû. Piştî ku min mekteb xwand, hêdî tirkî kete zimanê min. Ew ên perwerde dan min jî ji zimanê Kurdî hez nedkirin. Ku me bi hevalên xwe re bi Kurdî biaxiviya, hişyarî didan û digotin yên Kurdî nizanin hene. Herkes bi tirkî dizane, ji ber vê yekî ne caiz e ku hûn bi Kurdî biaxivin. Ev gotinên wan tiketmeşiyê me. Ji ber vê yekî min û hevalên xwe hêdî Kurdî ji bîr kir. Meraqa me ji axaftin, nivîsandin û xwandina Kurdî re nema. Di sala 2010 de min malatî kar kir. Qadroya min dane gundê Firdeysê. Gundî hemû Kurd bûn û zafên wan bi taybetî yên kal bi tirkî nizan bûn. Yên zanibûn jî nedixwastin û hez nedkirin ku ez bi tirkî biaxivim. Min jî inkar bû bi Kurdî peyamên Xwedê û gotinên Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wergerînim. Xutbe, nesîhet û şîretan bi Kurdî bikim. Wê wextê çîngînî ji serê min çû. Min ji xwe re got, hay weylo, wan çi aniye serê me? Em bêhişt kirine û kuştine, lê haya me ji me nemaye. Ji wê demê pêve Kurdî ji min re bû meraq. Di 2012 de min ezmûna mamostetiyê kar kir. Ez hatim welatê xwe, Misircê. Rojekî piştî li mêjê li mizgeftê Laqî Seyda mamoste û helbestvanê hêja Birêz Hacî Abdullah Celan hatim. Çend helbestên xwe yên destnivîs nîşanê min dan û min dengê mamoste li telefona xwe qeyd kir. Dema pirtûkên wî çap bûn hêlîs, gotinên pêşiyan û sêpirsê. Pirtûkên xwe diyariyê bavê min me li hevzila kirin. Min jî bi vê wesîlê xwend û îşqa zimanê Kurdî li min zêde kir. Ev 4 sal e ji sedî not parvekirin û xebatên xwe bi Kurdî dikim. Belê ji ber kurdewariyê min ji derdora xwe zaf tehdê dît, gotin tu nijadperestî dikî. Min jî ji wan re digot, nexêr, ez bi vê yekê dixwazim nijada xwe ji nijadperestan biparêzim. Nexêr, ez bi vê yekê dixwazim nijada xwe ji nijadperestan biparêzim. Li dibistanan her hefte 5 ders dersên tirkî didin zarokên we, hûn ji wan re nabêjin nijadperest, înca ku ez bi Kurdî biaxivim û binivîsim ez dibim nijadperest? Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ferman kiriye, yên tiştên ji xwe re dixwaze, mirovê ku tiştên ji xwe re dixwaze, ji birayên xwe yê bawermend re jî nexwaze, ne mûminekê ji dil e. Hûn dixwazin li dewletan zimanê tirkî befermî û li dervayê welat dibistanan Tirkan vebin, lê dema em bi zimanê Kurdî biaxivin, binivîsin, bixwînin û bixwazin bimin fermî, hûn dibêjin tu ji rê derketî, tu nijadperestî. Ev tiştên hûn dibêjin ne li gor dîn û ne jî li gor wîcdan nayê qebûl kirin. Şikir ji Xwedê re bi ber sibên meqûl û qanî min zehf pûtên di mejiyên hevalên xwe de şikandin. Ku nehatibûn şikandin, min xwe ji wan dûr dikir. Ez vê yekî jî bêjim, hebûna milletekî bi dîn, xwandin, ziman û xîret e. Yê zimanê xwe ji bîr bike, dê winda be ku gelek Kurd serkeftin bixwaze, divê li dînê xwe û li zimanê xwe xwedî derkeve. Hêvî dikim zarokên Selaheddînê Eyyûbî rabin ser xwe û li ser heqiyê bin yek.